Ketin. Vê tu digel kê biketin? Paşan em dê behsê hindê keyn çawa ezmatê malî yê serwet û samanî çê dibin. Wextî ku dibêjin ezmeyeka çêbûyî, ev welat e, ev gel e, ev milet e dikete di ezmeyekê de. Çawa çê dibîtin? Çawa dê mirov şêtin xwe li va ezma qurtal ketin bêyî ku kartêkirinekê li me biket? Hejmareka diya pisyarên wekî vana dê li mamostayê berêz hêne kirin, heger hîn ji kerema xwe bînerên me bin. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava, evro bû êvara badînan. Zor zor supas. Mamosta em destpêkê dê behsê hindê kin ka serwet û saman, mal yan bijîn ni'meteke Rebbil Alemîn bi rizqê mirova diketin yan jî niqmeteke bo hindek mirova ku wana nezanî bi kar bînin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mal eger em berê xwe bideyne di îslametiyê de me yê hey malê pîs, malê qedir dibêjinê, mustelehê Quranê de dibêjinê malê heram. Belê. Û me yê hey jî malê helal, malê bijîn, malê paqiş. Îcar berî em behsê taban malî bikeyn, em dê behsê hindê keyn ka ew kîş layen e, ew kîş cîhet e, ew kîş jêdir e, hukmî diket ke ev mal e, malekê qedîr e û yî pîs e û yî heram e û ev malê he malê helal e, yî pîroz e, yî bi bereket e, yî dirist e, yî bi afiyet e, yî bi sihet e. Hingî ke tehlîl ew tehrîm ew îxtîsasê dînî ye, îxtîsasê Xwedê ye, îxtîsasê rîsalatê semawî ye. Ew hukmî diket bi helaliyê û bi heramiyê. Ber vê çendê milet, şe'b, aîla beşerî hemû demekê pêwîst e bo dînî her wekî pêwîstiya wî û mihtaciya wî bo oksijînê. Ka çawa rîa însanî mihtacî oksijînê ye û dê vî însanî jîna wî hêlî teb'an ha wisa milet, beşer yanî aîla, xêzana yanî beşerî daîmen mihtacî dînî ye. Gelek însan texmîn dikin dibêjin eger hat û çû ilm, ulûm yanî yê tecrîbî yê heyatî pêş ketin, çêdibît em îstixnayê dînî bikeyin an çêdibib kevîte şîna dînî. Yanî êdî me minet dînî nebît û me mihtacî bi dînî nebît. Ev e fikreke tebîî geleka xelet e û gelek ya şaş e û ew însanê di vî axifina he dibêjin ew însan fî'len nefam in û nezan in û xîbre û zanîn, zanist di dev van însana nîye. Hingî ke ilm e, ilim tebîî weye di salihê beşerî de ye. Ilim hingî pêş bikevît, tebîî eqlê însanî pitir dê vebît û pitir sinû dê rabin û pitir yanî ku dibêjin kerameta însanî dê hête parastin. Çikî vê gavê em dê behs kibe thewra melûmat e meselen thewra îtîsalat e, thewra yanî ya yanî ya peyda bî ev thewratê di ilmî vê gavê. Ev gund ev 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 alemeyî kiriye gundek. Berê xwe bidê destê toxat û micrim û mufsid û zebbaha cellada yî girtî. Eke wisa nebî hindek dê miletê xwe hema vekujin êk carî, bes bîma ennehu thewra îttîsalat û me'lûmat û keza îlâ axirihî ya musallat e newêrin. Yanî eke diziyekê bikin jî taban êkê bêşînin jî êkê yanî birevînin jî taban bi terîqeka yanî ya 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 berze û ya xefî. Çimkî bû eve hemî fedl bo ilmî dizivirîte ve. Sinûr rakirin, hudûd rakirin, ev ilm e teban alem pêş ê xist keda. Mesela wextê Bûnaburt wextê xezwa Ewropa dikir yanî Bûnaburt wextêkê Ewropa hemî teban îhtîlal kir. Dewleta Elmanya di wî demî 303 dewlet bîn bes Elmanya bi tenê. Fetu berê xwe bidê ilm wextê pêş dikevî di xelkî dikete êk dikete yanî ewek. Dê tu temaşeke yê jî meselen bi nahiya ilmî be û zanistê be û keda ev xelkê he, ev alema he welê dike niho şîarê însaniyetê pitir bilind diket şîarê neteweyê û şîarê cihewiyê û yê yanî irqiyê û yê nizam unsuriyê keda. Heke berî sed sal temaşe bikê alemê ev şîare bilind kirin yê di qewmiyetê û yê di qewmîçiyetê û yê di unsuriyetê û keda. Dê givê dewletê di unsurî teban neman ser rûyê erdî îlla îsraîlî ma ew jî Eger lê ve nebît ew jî dê zayîl bî teban. Ne nîzama Brûtûrya, ne Cunûbî Efrîqya, ne Rûdîsya neman. Ew enzîme hemû nemane yanî. Eger tu berê xwe bidê ilm, fedlê ilmî lêre, fedlê wî teban gelek e. Vê gavê di berê xwe de yê alemî şiara însaniyetê telgirît. Şiarêt însaniyetê yanî texetî kir yêt qewmiyetê ke de vemî fedl bo ilmî dizivirî te ve. İlim şiyaye çavê te bikete radar. Yanî po berîngî postey çavî te teban berê xwe da yanî tiştî. Evro ilm bi çavî kiye radar yanî radar vê gevê şê tiştî keşif ke. İlmî teban dastî kiriye sarûx vê gevê dastî sarûxê dê teban dêhavê jî. Guhî kiriye wesîleka lasilkî yanî tiya be hemî ilmî teban kirî yanî kirî. Bes ilim neşiyaya damîrî peyda ke def însanî. İlim neşiyaya rehmê peyda ke def însanî. İlim neşiyaya însaniyetê peyda ke def însanî. Fe ilim û gel dîn lazim gelêk biçin û her êk heval yê dî bît çunkî însanî alimî bi quwet e. İlim însanî bi quwet têxît. Wextê însan bi quwet têxît lazim dînek hebît evê quweta vî însanî rêkê lê bigirît we neket vê quwetê kar bînît bo zulmê, bo kuştinê, bo fenayê. Meselen berî niho, berî 200 sala, 300 sala eke mirovek biba qatil viya bo êkê bikujît meselen ew aletê lepî de aletekê besît bû an şîr bû an xencer bû an tiveng bû meselen da mirovekê kujît duwa siya çara. Însanê evro evê alim teban evro eke bîte însanekê qatil û bîte mucrim hema tu bila xwe dê dayîn te ser swîçekê 5 milyon însana bi ser û mal vedê fena ket keve. Îden kî ji van pitir mihtacî dînî ye evro? Mana ilim hingî pêş bikevît pitir mihtacî dînî ye xelk da alem teban ev dînê het da bîte mani û bîte radi û bîte kabih da vî însanî zebt ket Da taban xirabiyê neket. Îden lêre em eke berê xwe bideyne taban malê, mal îslamet kê de hemî malî meqbûl niye. Hemî mal naçê bî tu wergirî. Neyî durist e. Hemî mal îslamet kê taban negot kê malê paqij û malê helal û malê keda. Xwedê Teala gazî însanî dike dibêje wela te'kulû emwalekum beynekum bil batil. Hîn malê êk û dû nexwin. Bi wan rêkê weko Xwedê Teala ruxset nedabît. Heke em berê xwe bideyne malê helal, ew ê wekû îslametiyê emrê me pê kirî em wî malî bi dest xwe bêxîn û em wî malî bixwin û em wî malî bideyne eyalê xwe û em wî malî xanî bi xwe pê ava kin, em wî malî bi xwe seyarê pê bikirîn, em wî malî teb'an heyata xwe pê birêve beyn, dê berê xwe deynê ew male, berindê jî îslametkê, eke tu berê xwe bideyê. Sih û du qaîdet amî danayn bes bo malî ka dê çawa mal tu kesb key. Ka çawa mal dê malê paqij û bijîn bît, ka çawa mal dê malê helal bît, ka çawa mal teb'an dê welteket ku Xwedê Teala yanî bo te bihêlî dînê te û dinya te û siheta te û sim'eta te û axîreta te û Rebbê te û xelkê te hemiya çimkî hemî mal wê nahêlî tenê şik tê de niye. Bê çawa wextê heywanek teb'an te vêt goştê wî helal bibît û tu teb'an vedikujî, ew vekuştin bîte helaliya wî goştî, aha wisa malê helal û xana malê helal, aha wisa bîte şert û dibîte zebih û dibîte ew bo qebûla taata û îbadeta. Malê helal çawa vê gavê tu radbî destnivêjê dişûyî. Destnivêjê wextê tu dişûyî tebîî bo çi? Bo nivêjê. Ve îzâ qumtum île's-salâti fexsilû wucûhekum ve eydîyekum îlel-merâfiq. Şertê destnivêjê, şertê wê yê esasî çi ye? Destnivêjşişne. Eger însan destnivêjê neşût, eger sed nivêja biket Xwedê Teala lê qebûl naket. Şertê dî yê nivêjê ew e tu berê xwe bideye qîblê. Eke tu berê xwe meselen bike erdekê dî emden, tu sed nivêje bike Xwedê Teala li te qebûl nake. Fe li ber vê çendê dê bînin Îslametkê de zor îhtîmameka mezinî daye malî malê helal. Î gotî, xwarina malê helal û kesba malê helal û înana malê helal û komkirina malê helal ew bîte wudû, bîte destnivêj bo taate hemiya. Ya eyyuhellezîne amenû kulû mimma fîl erdî helalen teyyibe. Helal ew tişt e yê wekû însanî bi destê xwe ve îne yanî bi xweha eniya xwe ne diziye, ne xişe tê de kiriye, ne qumar tê de kiriye, ne êkê dayê belaş, ne rêkeke helal û kesbeka keda. Helalen teyîben. Teyîben teban du tiştê pîs bey hey. Malî hey pîs bît bîte malê qedir, bîte malê xirab. Îbadat û taatê însanî hemîye teban sujî tu agirî ber detê heca wî, zekat ew çi dibêjin yanî umra wî, mizgeft avakirina wî, xêra wî her tiştekê biket Xwedê Teala lê qebîl naket. Çikî mesderê malê wî mesderekê pîs e, mesderekê xebîth e, mesderekê heram e. Berendê jî dibêjit însan lazim hesîdiyê va însana nebet. Wextê xaniyekê ava diket hinde yanî derge pê ve malê diziyê, malê kursîkê, malê heram, malê nehbê, malê fesadê, malê gendeliyê ebeden hesîdiyê pê nebe. Ewî bi xwe mala xwe wî wêran kirî bo hesîdiyê pê nebe. Bo çi? Mewkibê wî gelekî law e û xana wî û cilkê wî û sanda dolar. Bêjît hesîdiyê pê nebe. Ew însan mirovekeyî xilas bî, muntehî bî. Ne Xwedê nivêja wî qebîl dike, ne dua wî qebîl dike, ne hêviya wî qebîl dike, ne hewara wî qebîl dike, ne axîreta wî maye, ne sim'eta wî maye, ne ebed tiştekî wî nemaye li dinyayê. Çimkî heta heke wî malê dî bi xwe re bihêlî jî, pişt re kî temettu'ê biket her ew agir dê ser wî helbît û ew dê bîte weqûdê teban yê agirî. Îden lêre di îslametkê de mal, malê helal, malê helal şibe cîhadê ye. Ve îzâ qudîyeti's-salâtu fenteşirû fîl-ardî webtegû min fedlillâh. Ayeteka dî Teban bêjîtin behsê vê miqarnê diket gel dibêjit ew însanê wekû rad bît û kespê diket kespa helal, bazirganiya helal, se'ya helal, neşata helal bo kespa malê ferqa wî û wî însanî niye ew ê çûye cîhadê, ew ê çûye xezwê, ew ê çûyî ruha xwe pêşkêş kirî, kiriye qurban, keda di rêya Xwedê de ferqa wî û wî însanî niye. Îden malê mal di îslametkê de bi du cûrê di malî me hey. Malê helal tey hey û tey hey malê heram. Malê heram însanê bisilman lazim hosa temaşe biketê agire, semme, jehre, mirine, fenae hemû tişte lazim xwe lê teban bidete paş. Belê. Zor baş. Mamosta em ê pisyarê vê gavê li gişt xelkî keyin. Êkî ji me ew nîne bêjîtin ev mala min yê înay bi rêkeka neyê durist. Em hemî durist în. Helal e, xweha eniya min e. Duhî tiştek vê nebû. Evrû kabira bû tiştekî gelekî mezin û malekî çawa dilê te dixwazî bi dest keft, berayika hemiya jî yê nivêjê diket. Ev tiştê cenabê te jî dibêjî dizanî, heker tu kerem key jî bêjî ev tişte yê xelet e te yê kirî, ne şert e hema xweş te tore ket û heke bişêtin em bêjîn redda te jî biketin şêwên şêwa ku her şêwekî wî pê çêbîtin. Boçî xelkî ev hizire nema serî da? Boçî xelkê ku duhî malek nebû evrûk hebû tiştekê mezin wekî em kurdî bijîn kulîna banî de bû hat çi tişt bû bo te çê bû bo xeyrî te çê nebû xelkek hema vê gavê kom diketin û kes jî nizanîtin li kî ve hat. Eve îslametî wacib diket sê tişta li ser şe'bê daîmen bêjîn yanî dînê îslamê wacib diket ser miletî ser şe'bê daîmen sê tişte ew pê biemilît. Eger ev her sê tiştê te nekirin, her wekî wî nivêja spêde nekirî, her wekî wî nivêja xutbê nekirî, her wekî wî nivêj hema terk kirî êkcarî, her wekî hec ser ferz bî û terk kirî, her wekî feraîdê di Xwedê terk kirî nîhaîyen. Çikî eve wacib e li ser. Êkî ji wan bêjît milet, şe'b, Êkî ji wacîbatê wan wacîbatê dînî yê îlahî, wextê mirovekî dibînî dibêjinê exniya û sutfe. Dî pêlava lastîkê pê bî. Evro belê sê xanî, çar xanî, pênc xanî, herêk pêncî deftera keda îla axirî. Em dizanîn jî ev însan e teban berî demekê terîxa wî, heqîqeta wî em zanîn çi bike. Bes bêjt eve tewana wan tirê niye, tewana xelkî ye, tewana miletî ye, tewana şe'bê ye. Şe'b daîmen îslametî wacib diket ser miletî, ser wa. Çimkî dinya heyat ma çawa bi rêve diçî teban. Hingî ke sulte ye û hingî ke şe'b e şibetî teyrekê ye. Teyrekê du per pê ve bin. Her du pera teban dê şêt firît. Eke perekê bi tinê biçît, eke bilind bî jî dê kevît, perê dî jî dê şikêt, dê mal lê xerabî dike de. Fe sulte ew heyat, heyata dinyayê teb'en du beş e, her êk milê xwe teb'en dete ber, êk sulte, êk jî tebî'î milet. Bêjît ewa wacib li ser miletî daîmen axifneka mutedawil heye vê gebê, dibêjtê, Min eyne leke hada? Min eyne leke hada? Eve êk hat bî berpirs, bî mesûl. Berî tu qerara wî tenfîz keyî. Berî tu pîrozbahiya wî bikeyî, berî tu îtaa wî bikeyî, berî bêjiyê merheba, berî tu selam bikeyê, lazim ewilî bêjiyê were min eyne leke hada. Te eve li kî rêyna? Eve bi kîş rêkê te dest xwe xist? Eve çawa bi dest te kevt? Teban wextê cewaba wî jî lazim cewabê bidet. Cewaba wî jî hetmen cewabeka ya wadihe ya eşkera ya şibe. Xelkek lazim ewî malî lê wergirît. Xelkek lazim ewê saman û serwet lê werbigirît. Çimkî nabêjinê îtaa şe'b îtaa hakimî mesûlî desthilatî naket îlla piştî bizanît mesderê meîşetê wî. Were tu çawa zengîn bî? Were ev pore te kî rêynin? Were çawa tu bîye xudan sê çar vile serê van gira te ava kirin? Eve kê da te eve te çawa îna? Eve çawa bi dest te kevt? Cewaba xwe bide. Eger ne, teban me mewqif dê hebît beramberî te. Ev êk. Min eyne leke hâzâ, ev êkiş wacîbatêt Îslamê ye. Ev êkiş wan erkanê ku dînê Îslamê wacib kirî li ser miletî, ser xelkî, ser ku pê re bin bêjne wan însana, were min eyne leke hâzâ. Ya dî bêjte îtteqîllah. Kelîmet îtteqîllah ew jî şîar e her ya ummeta Îslamê ye. Wextê dibînît mirovek, layenek quweta xwe, hêza xwe, malê xwe, kursîka xwe ê bi kar tînît şiklekê xirab dê bêjte îtteqîllah. Teqwa Xwedê bike. Kelîmet îtteqîllah yanî rawiste, devtuxî be xwe rast e, lêrê nebûre. Yanî ya siyê şîarê bisilmana dê bêjte î'dil. Ev her sê şîare wacib in ser ummeta Îslamê ew emel pê bikin beramberî zengînêt sutfê, exnîyaû sutfe, wizaraû sutfe, mesûlî sutfe. Ew ê te ke hema çavêt xwe helende ev li kîrê bûn, ev ev talû nesîbe kîrê hat, yanî ev nizanin ev pêwîst e ser miletî teban vî karî teban encam de. Belê. Mamosta ez ê vê rê pirsyarekê cenabê te kem. Pêwîst e ser miletî vî kabrayî rawestînî, bêjtin vêrê raweste. Çend pêwîsttir e wextê rawestand, wekî çawa rîvîkekê xalî dikey tinê çermekit mînîtin. Îslamê negotiye wî jî welê bike, bijê ka were evê te birî te li kîrê bir were bi zivrîne ve û pêrabûnê jî gel bike. Çaksazî me digel kir me li filan cihî bire hêr ve, bes piştî çi? Piştî mala xelkî xirab kirî û tijî mal û serwet û samanê xelk û feqîr û hejarî birî, hema tu were rûyne xwarê. Axir ma te têr daye, hema ew jî hez ket rûyn te xwarê têrî wê ve. Boçî em nabêjîn Îslamê ya gotî pêrabûnê gel bike wekî berê bizivrîne ve xirabtir. Wextê dibêjî mîneyne leke hada, sehbe ne bes lafz tinê ye. Resê bi were. Teb'an dê lê stînin, dê lê wergirin, dê lê musadere kin, ewî heramî, ewî malê sihtê qedrî dê lê wergirin hemiyê. Nabît ew keyfê li wî malî de biket û ew teb'an ek dibêjin evî malê her temet keyfa wî hat ku te nexê. Teb'an zemanê wextê îslametî peyrew dikir, tetbîq dikir, xetîbê ew çi bêjin qaîdê bisilman e, wextê dît ba mirovekê Malê wî, zêdey wî lê hat, da teqdîr ket ratibê wî hinde ye. Eva dî kîrê bi dest keft, re'sen eke xaniyek pê ava kiriba, da xaniyê wî herifînît. Eke malek pê kom kiriba, re'sen da firêketê wî malî neqil kete beytulmalê, wezaretulmaliyê. Yanî teqdîra ew bû bes pê nemirît, bes pê bijît. Mestirtirîn yanî temsîla Îslamê, tetbîqa Îslamê, tetbîqa ehkamêt Îslamê ewe ya xelîfê bisilman e. Teban dikir ji wan Umerê kurê Ebdilezîzî. Ewil pêngava hate Reddilmezalim ka usra ma usra Emewiya ya berî wî ka çend qet'êt erdî wan helgirtîne û dayîne hevalêt xwe û teban ser xwe dabeş kirîne û çend pare kom kirîne. Çû da nivît xewa wî nehat. Çû da nivît, çavê tu neketine serêk. Gotê evan gurga alemî xarî, evan gurga xwînî li alemê berdayî, evan gurga kursîka xwe îstîxlal kirî, evan gurga teb'en malê alemê hemî kêşe bin xwe ra, ev malê qezr, malê heram, malê siht. Hingî hatê xewa wî nayet heta rabî ew usra malîkê hemî kom kirîn û ew mal û ew erd û ew meselen mezari hemî lê standî nebe û şnîku ço gotî el ane yanî enamu qerîrel eyneyn şnîku dê xewa mihêt. Ev xwe wextê dibêjine min eyne leke hada ne mane bes axiftin e. Dê hînin şibet rêvî dê girûn teban wî qemîşkî dê hêline ber ewê pêhatî zêdetir naçêbît. Heke xelk teban xelkî xwe bêdeng kir Bila keyfa xelkî bi dînê wan nehêt, bila keyfa xelkî bi îbadetê wan nehêt, bila keyfa xelkî bi îslama wan nehêt. Çikî îslametî aha eve ne, ev tiştê taban em dibêjîn û em rûn dikin. Berhindê jî min gote te îslametî malê helal, Malê teban yê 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 teyîb yê paqiş yê bijîn bes wê îtîrafê pê diket. Ev însanê dî malê wan yanî heta nanê wan çênabît însan bixwit. Teban eke xelkî ev îcraate kiribane beramberî evan heramxora ew bi xwe teban da biçîk bin hecmê wan da bine qezm ke xwe eqzam in yanî çikî malê heram saman û serwat serwete heram nade te însanî qîmetê bilekis tîntexarê yanî însanî pêş çavê alemê heqîrey biçîk e bile berê xwe nede te mewkibê xwe berê xwe nede te xaniyê xwe berê xwe nede te kabîna xwe yî heqîr e yî biçîk e bo çinkî sariq e çinkî nahib e çinkî dizîker e çinkî gendalçî ye ev însanê toza Teb'an sum'e niye. Ber vê çendê jî heke em berê xwe bideynê, yanî min gelek ca îhtîmal e sohbetî ser kirî. Belê. Welatê Iraqê wextê ta bî waliyê Iraqê hindek mirov hebûn xudan yanî nusuk û îbadet bûn yanî mirovêk me'rûf bîn. Wextê yek tat hukum dikir û can bi rê ve neçûba ew da çine mizgeftê du riku'a sinnet dikin û re'sen de duayê ken ji Xwedê Teala, divê tu pişta vî zalimî bişkênî, evî hukimranî bişkênî, evî bê yanî mirwetî, vî bêdamîrî tu pişta wî bişkênî. Heyvekê nenma, re'sen Xwedê Teala da dirbekê lê det, vija ka çi dirb da vê kevî tu de muntehî bît. Hecac wextê hat ke Iraqê eve qeleq bû çê bît vê. Taban Hecacî hatî Taban ke hakim, ke cellat, ke qatil, ke yanî Heyî û neyî. Ev mirove dê wî kuj, dê dê nifînê lê ken dê kujin taban. Çikî nifîna însanê helalxwur, ev ê malê helal dixwe ku luqma helal. Belê belê însan wextê duayê diket Rebbil Alemîn dua wî taban dê qebûl ket û dê caba wî det yanî şik tê de niye. Îna wî rabî belfek kir û hîlek kir û fêlek kir. Hindek mirov xwe kom kir gotê wan mirova kevşên nanekê bi denê nanê me yê siltê, nanê siltê yanî ez eku dibêjin mêvan ken bi ezm eku dibêjin gazî Ser da ber. Ne bila nanekê bi xwe nanê me. Nanê me bila bi xwe çikî eke nanê me xwe nanê me nanê heram e hetmen. Wextê xwar xilas êdî duayê dan ez dê piştrast bê. Ew jî bûne şirîk. Ew jî şirîk kir. Taban belfek lê kir nizam çawa ez eku dibêjin mezûm kirin li erdekê. Û namek dayê, gotê xar gotê, gotê xilas pişta min kevte kevirî, yêdî duayêt wan qebûl nabin ev însanê he. Çikî xarina heramî, xarina heramî êkiş edrarêt wê, êkiş teban selbiyatêt wê, êkiş ku dibêjin kewarîtê dîv xwe re tînît. Însan wextê heramî xar, ew cisim îlla agir wî bisojît, êk, ya duyê elaqata însanê gel esmanî haciz bît, yanî da tête dabirîn. Yanî duayê biket Xwedê Teala lê qebûl naket nîhaîyen. Ev însanê he min gote te taet û tiştê wî jî hemû taban qebûl nabît heta dîma yekê. Fe ev new'ê mirova heta nan xwarina wan mezûmat ke wan însan lazim taban xwe lê bidete paş û lê taban revît. Vije lêre meselen me behs kir ke ezma malî ka çawa meselen çêdibît. Zor car. Mamosta em dê berî bigehîne ezma malî. Yanî ew kesê ku çû di vî Em bijîn postî de wekî em kurdî dibêjîn çû di vî cihê berpirsyaretiyê de mal kevte destî, milkê welatî yê xelkî gişt kevte destî. Bêtin ew çawa serederiyê biketin ku ev leneta ku cenabê te lê dibêjîtin yanî lê nehêt. Kabira duayê biket feqîr e, duaya wî dê qebîl bîtin, çi care heram nexariye dê dua wî qebîl bît heker ev rûkena saleka dî. Axir ew dimîn te li wî cihî. Ew çi biket, çi rên ma bi xwe bidanî, dîv kê biçît, Çawa berê xwe bidete pêxembera wên ku Rebbil Alemîn fire kirîn, ku bişêtin razîbîniya vî xelkî xirekê li xwe kom ket û edaletê biket. Mesûl wextê maliyeta miletî dikevî telepa de, saman û serwetê şe'bê dikevî telepa de, meqamê wî wekî meqamê weliyul yetîm e. Eve mirovekî heyî meselen hindek hêtîm ê di dev î xudan diket û î çavê xwe li malê hêtîma diket. Malê hêtîmî her însanê wekû derhemekê malê hêtîmî bixwit, Xwedê Teala dibêjit ew dê agirê xwe di şik tê niye roja qiyametê, muntehî bû yanî uqûbayî hate vebirîn xilas. Ellezîne ye'kulûne emwalel yetama zulmen innema ye'kulûne fî butûnihim naren we seyeslewne se'îra. Fe evê hukmî diket, evê xudanê taban desthilatê, evê dibêne hikûmet. Ew nisbet malê miletî, malê şebê, şibetî wî welî ye ew ê wekû Malê hêtîmekê dixwe. Lepa de. Eger ev însanê he halê wî xweş bît, teb'an malê hêtîmê heta ucra yewmî jî ya xwe jî ucretulmîthl jî nahelgirît. Eger însanekî hejar û feqîr bît û xerîkey mijî le malê hêtîmê be, felyekul bîlme'rûf, Têra yanî meîşetê xwe Meîşetê xwe ku pê nemirî. Zîyetir ne de evê bîte mesûl û bîte berpirs û bîte mal neyê wî ye, neft neya wî ye, pare neyê wî ye, xas neyê wî ye, gumrik neyê wî ne. Çend hêtîm hene Ne xê ew welî emr e evê dî milet yêtîm e. Lazim ew însan, ew mirov mu'temen e, cihê baweriyê ye, cihê wekîl e, wekîlê xelkî ye. Ya wî feqet ew ucre ye, ew ratib e, ew yanî meblexê malî ye, yê wekû bo hatike texsîs kirin û hatike teîn kirin û hatike dirust kirin û hatike yanî ku dibêjin texsîs kirin bo. Diyar kirin. Xilas diyar kirin. Eva dî ne malê wî ye, Wî elaqet teb'an pê niye nîhaîyen. Ne çêdbît ew însanê he xwe pê qelew ket, ne çêdbît ew însanê teb'an bo dafkê lê biden, Sefera pê diket. A, sefera pê diket, an ew mirovêt mueyîdêt wî, an ewêt xoşewîstêt wî, an ewêt ebîdêt wî, ewêt paşkûyêt wî, ewêt lafîta wî teleyîsin, ewêt kede an bidete wî. Teb'an ev e çênabît, heram e û cerîme ye. Eke em berê xwe bideyne ew vê malê Îslamê, ew malê miletî ka Îslamê çawa berê xwe dayê? Ka ew însanê wekû vêgavê bîye hukimran, ka heqê wî heye ew xelkekê birsî ket û êkê têr ket û êkê bi cilik bêxît û êkê rîs ket û êkê derêxît û êkê keda heqê wî ye? An cerîme ye, an zulm e, an fesad e, an serdaçûnî ye, an ev e ne hukmê îlahî, Xwedê Teala vê qebûl nake nîhayî ye. Eke em berê xwe bideyne meselen şiwan, dê berê xwe bideye qaîdê bisilmana, carekî hinde Zeyd buhat malê bisilmana, beytulmalê, Zeyd. Wextê buhatî Zeyd xalî kir. Wextê xalî kir şîna, teben ew amanê şîna Zeydê, ew cild, ta bête wêrê. Kurekî wî li wê rê rûniştî bî, wisa destê xwe wisa li wî çermî da, ew zeyta pê ve dima, pê ve ma, piştî xalî kirinê. Piştî xalî kirinê paqij kirî, wî hewl da, yanî destê xwe li wê cildê wê da, ew bêj wî amanî da û li serê xwe da. Çar pênc taban ku dibêjin pîstek xalî kirin amanek û havêtine wê rê. Kurê wî li wê rê ê hewl de piçeka zeytê ewa yanî ku dibêjin pê ve mayî serê xwe bide. Piştî xilas bî berê xwe dê serê wî ter bû. Lem'ît. He, gotê wellahî serê te jî xaîn derkeft. Serê te dilê wî diçîte zeyta bisilmana. Rast e, got çingilê wî girt bere dev helaqî. Serê wî xitaban sifir kir, ew mî hemî havêt. Got ew pît, ew mî, ew pirçê weko dilê wî biçîte zeyta bisilmana. Eha vê gedawa te serê xwe day bisilmana kesî tê nede, bes bo te çêbû. Îden wî pirçî dê qusînim, ew pirç namînît, evê xiyanetê digel malê miletê diket. Re'sen pirçê wî teban qurs e. Eke em berê xwe bideyne wan însanê weko teban berê xwe daye malê miletî, malê yanî giştî ka çawa temaşe dikirê. Ewî kîtab nivîsî û temîm kir ser hemû eqalîmêt Îslamê. Gotiyê wextê hîn kaxezê bi kar tînin nabeyna vê rêzê û vê rêzê feraxê nehêlinê û qelemê xwe jî tîşken gelek Bilay pan nebît, gotê boçî vê rêzê vê rêzê em nekeyn û qelemî gelek, gotê da gelek kaxez serf nebît çinkî ev e malê miletî ye, malê şebê ye, malê xelkî ye, malê hêtîman e, em dê tawanbar bîn û em dê teban gunehkar bîn. Aha wisa wan temaşey teban malê dikir û malê miletî. Heta eger tu berê xwe bidê qadêt ezîm e vêt berkeftî ye vêt te ku çûyîne terîxê de, Yekî ji wan mesela Muhammed Fatih. Muhammed Fatih tebîî qaîdekê bisilman bî. Weya vê gavê alem tavê te bisilman e dibêjin hingî ev dewletê tenê hemî mustamir bîn û îstimar û kedeylayî bes dewlet bîn. Ewan êkî ji wesiyeta wî gote kurê xwe ya buneyye hedefune dîn feqet û êkî ji binûdêt wê ewe gote ya buneyye la tubeddid emwale şe'b. Bes vê neke. Çikî îhtîmal e kes nebît teban muhasiba te biket, îhtîmal e tu xwe bibînî tu îsyar î, îhtîmal e tu xwe dibînî kes niye meselen te uqûbe biket. Bes vê neke dê bîye xaîn, wî wextî dê bîye însanekî teban yê xirab û Rebbil Alemîn tewfîqa te nade, te nacih naket heta yanî dîmayîkê. Îden ew însanê teban malê miletî dikevî telepî, Min gote te lazim vî şiklî temaşe biketê. Berê xwe bidê eke yek bêj pa min da filan kesî. Min gelek car sohbetî kirî. Qinnîsrîn, Qinnîsrîn wîlayeteke ji wîlayetê Rûmê di wextî de yanî digevêt bênê Heleb hingî Rûmê hukm lê dikir. Qinnîsrîn. Wextê teban fetih kirî li Rûmê standî Xalid Îbnulwelîd bî walî. Bî waliyê Qinnîsrîn ku vêgevêt bênê Heleb eva vêgevê yanî Sûriyê. Ewî hosa dît 10,000 derhem teb'an pêşkêş kirin bo mirovekê, zewqa wî wisa lê da, îştîhad kir, îhtîmal ev însane mihtac e, kayî pêdivî ye, kayî hejî ye, 10,000 derhem ji malê miletî dane mirovekê mueyen yê merûf e tu wextî de. Xeber bû reîs dewle çû, gotê evî walî teb'an 10,000 derhemî dayne filan kesî û bes bi wî nedayne kesî dî. Ewî re'sen qadiyek te'în kir û teb'an lijnek te'în kir, lijneka te ku dibêjin ya ya yanî ya adil, gotê herin tehqîqê digel bikin. Gotê çawa tehqîqê digel bikin? Eve qaîd e. Qaîd e Xalid ibnul Welîd sed me'rekayî çûyî hemiya kutayî peyîne bi întisarê. Ma eve şefaetê bû naket em çavê xwe lê negirîn gotê ne şefaetê bû naket ew ê destê xwe dirêj dikete malê miletê çi tişt şefaetê bû nakin ebeden. Îna li wê rê dest tavêtê gotê herin mehkemê pê bikin. Gotê li erdekê tarî an jî gotê ne meydanê her wekî eyî cindî cindiyekê besît aha dê wisa mehkemê pê kin. Naçê bit bin erdekê yanî Kes nebînît. kes nebînît. Ev mehkeme jî dayman uqubat bû çi ne? Masleheta wî parêzê. Islaha wî ye û red'a hindekê dî ye. Da kesê dî çav li wî Deka paş nekin. ve lê der. Wele gotê herin eke derkeft ka çi heye hemiyê bi nîvî bikin malê wî. Çûn derkeft belê îtiraf kir gotê minî dayê keda ber filan meslehetê miroveke meselen meslehetî tê de min dayê. Îna re'sen biryar da. Malê wî hemî bi nîvî kir, parê wî nîvî kir, heta pêlavê wî du pêlav cûteke emir da gotê pêlavê tu jî bi nîvî pêlavekê pelgînekê da bîte îbret malê miletî ne hewante ye seyda malê miletî wextê êk dizît û êk talan diket û êk dibet û êk vedşêrît û şefafiyet tê de nebît û em nizanîn çi lê hat û xelk îzlal bî şibet wî ye ew însanê sîlehê fisforî li ser miletî bi kar tînît. Ferqa niye. Bêgavê her ew desthilat û ew cîhet û ew layenêt wekû malê miletî talan diken û berze diken û ya rûn niye, şefafiyet niye, em nizanîn çi lê hat, yanî warîdat nizanîn çi, bêjît ferqa wî însanî, wî desthilatî niye û wi ew însanê wekû fisfûrê bi kar tînî ser miletê xwe, her du tewanbar in dev Xwedê Teala, mal û nefs, men qutile dûne malî fehuwe şehîd, We men dû we men qutile dûne nefsî fehuwe şehîd. Wekî yekê taban. Mamosta, vê gavê di nava em bijîn welatê di me bi giştî de evên ku îslam lê tête peyrewkirin û em bi îslamê em bijîn xwe deyne niyasîn du tebeqe çêbûyne. Zengîn zor zengîn, feqîr zor feqîr. Di revî di xwe li behrat de dibiçît bi xwe sehkete jiyanekê û heta dîmayê. Cenabê te dibiçît kabira serê kurê xwe Lûç kir sera çi ku zeyt hindek wêrî ve maye destê xwe lê daye. Destpêkê me kesek heye ku serê di xelkî lûç ket. Me kes heye serê serê di xelkî lûç ket û heker hebît dê serê çend xelkî lûç bin. Me got eve wacibê miletî ye û wacibê şe'bê ye, wacibê çikî milet daîmen 95 sedê milet e, quwet e, tofan e, hemî tiştê li lepa da. Cemahîr ew bi rexbeta xwe xwe îzlal diket, cemahîr bi rexbeta xwe xwe zeîf diket, cemahîr bi rexbeta xwe xwe ceban diket, cemahîr bi rexbeta xwe, bi îrada xwe, bi viyana xwe, hezê xwe xwe dev bi dev tavête erdî. Eke ew însanê vê bi serê wî xelkî tînin. Du sedê ne, êk sedê ye. Ebê dî hemî cemahîr e, xelk e. Baş e eceben du sedê, êk sedê yanî. Şêne nota heştê dî. Evê evê xelkê he wisa çewisînin, wisa terkîh ken, wisa îzlal ken, wisa birsî ken, wisa yanî ew ken. Ev ne bîye li dinyayê hemiyê. Teb'an nîzama îslamê, nîzama Xwedê Teala ev e kiriye wacibê şe'bê, wacibê miletî, min gote te min eyne leke hada û re'sen îcraata teb'an ew ke. Bije me ser wê em taxiftîn me du new'êt ezmêt malî hene. Zor can. Ezmeka malî me heyî têtin netîceyê teb'an rîdaneka siruştî ya tebîî. Tiştekî çêbûyî, karesateka çêbûyî. Baran nehatke, cefaf e, baran nehatke, yan kuliyekî hatî zîraetî xarî, yan tofanekî tebanî rabî, lêmiştiyekî rabî, yan yanî zîlzalekî li erdekê day, yan xezwekî bi ser me de hatî, ev e ew esbab in yê wekû serdkêşne ezmê, yanî serdkêşne qeyrana malî. Alem tebîî destkurd bît û feqîr dibît û hejar dibît û heta teban dîma yekê. Evan ezematê tenê, evan teban kes tê de sebeb niye. Zahîreke ya tebîî, zahîreke teban bi ser vî xelkî de hate. Kes tê de teban mesûl niye. Bi kemî jî dê teqebulê kin û dilekê fireh. Bes hat vî haletî de çi pêwîst e li ser xelkî ew pê rab bin. Milet, desthilat, zengîn, feqîr, hejar ka çi pêwîst e wextê ezmek, qeyranek, birsek, hejariyek, Tengaviyek yanî kulbek, nanşirîniyek kevîte nav miletî ka îslamê çi gotye, çi emir daye, çi tewcîh daye, çi ferz kiriye. Ewelen ser miletî, ser ke şe'b milet, pêwîst e wextê wisa ezmeka wisa ya malî taban tête wicûdê, ev însanê zengîn, evê destfire, evê Xwedê dayî, evê taban Rebbil Alemîn ev nî'mete digel kirî, Di îslametkê de her însanê wekû tiştek hebî zêdey xwe yê wî nîye. Çimkî ev ezme hat wextê Pêxemberî aleyhî salatu wesselam, Pêxemberî emir kir gotî men kane lehu fadlu zahrîn felye'ud bihî ala men la zahre leh. Ev e mujtemea îslamî ye. Ew ê heywanek, dewarek hebî di zêdey xwe dê pêşkêş ket bo însanekê neyî. Eh. Ew ê wekû nanekê zêde heyî dê de te wî ew ê neyî. Ew ê meskenek, xaniyekê zêde heyî dê de te wî yê neyî. Ew ê parekê zêde heyî dê de te wî yê neyî. Gotî tiştek nehêla sinûfê di malê hemî pêxemberî gotin. Di ezmê de, tengaviyê de, nanşirîniyê de yanî li qeyrana de mirovê zengîn, mirovê heyî, mirovê ew dê jî lazim ew teban vî karî pê rat bî. Berhindê jî di îslametkê de Di wextê ev ezmê tosa rat bên, bi sirmana percan li bîstanê di xwe vedikirin. Dîwar terifandin, şîr terifandin. Boçî? Gotê de ev mirovê tenê, ev miletê he, ev şe'bê he, tebîî bi şêt zî bigehîte nav bîstanê. Belê, eke min şîr dayê, min percan kir û derge girt, teb'an nagehîtê. Di wan ezemata de wextê miletê bi sirman birsît bû, Emir da percan nemînin, dîwar nemînin, derge nemînin, rex û dûrê bîstane û mezaraa û reza û keda ew erdê fêqê û yê berhem û tiştê de da xelk her însanekê vê da bigehîtê û de sehbe de. Pêxemberê aleyhî selam behsê qew eş'eriya kir, eş'eriya. Gotî eş'erî Ji min in ez jî ji eş'eriya me. Gotê sebeb çi ye? Sebeb ew e, bêj wextê ew meselen çi di seferê de an çi di mehela xwe de bajarê xwe de wextê zadê wan kêm bî yan meselen mesrefê wan kêm bû nav de ka daînin zengînê te wan hemî ka çi heye hemiyê de kom ken kemek kene komek û careka dî bi amanekê bi tesawî da tewzî ken ser hemî kesa hemî teban de wekî yek lê hête ve. Ev e bi nisbet ke şebê ke millet lazim ev însane yanî ev millete vê vê gibeke te gereke kebît mihellek 200 mal tê de bin mirovek tê de î hejar bît î feqîr bît î deyndar bît î birsî bît î desteng bît î muîz bît ew 200 însan roja qiyametê dihêne rastandin hemî. Dê were ew mirov di wê gerekê de çikî mujtemea îslamî cesedek e. Eke cesedek vige bi çavê te êşe, serê te êşe, hemî erdê de tijî tabit û dê ê baş e 200 mala wê rojê Xwedê dê hîsabê digel ke dê bête malek nav we de hebû we xwe yanî tê nedigihand û we sera nedida we mihtaca wî teban nediqetand. Ev e nisbet miletî. Nisbet sultê. Sulta dê çi ke di vî haletî de? Zor can. Sulte dê berê xwe de tê. Ka çend we yanî wê kursîkê, wê sultê, wê hukmê, wê rîasê, wê keda bi dest xwe ve ê xistiye û kêşe bin xwe re li xanî bigire, li para bigire, li zêrê bigire, li zîvê bigire heta dîmayekê şer'ê îslamê, dînê îslamê, qanûna îslamê, kelîma Xwedê dîn bêj lazim ewan mesûlê hemiya tecrîd kin. Ew mesûl hemî taban bihêne rîskkirin li wî malî hemiyê. Ew mal hemî dê lê hête wergirtin, ew taban zengînî hemî dê lê hête wergirtin, ew xanî dê lê hêne wergirtin, ew heyatiya wan bi xwe dirist kirî taban pirêka heram hemî dê lê hête wergirtin û hemî dê dabeş bît her dîsa ser xelkî heta ev ezme taban nemînît. Heta ew mesûl, ew berpirs wekî xelkî bijît. Heke wekî xelkî nejî, wekî alemê nejî, heyata wî wekî wan nebû, taban ew însan mirovekî tawanbar e. Taban em dê berê xwe dayne pêxemberî bi xwe aleyhî selat we selam wextê yanî me'reka Xezwetul Xendeq. Belê. Xezwetul Xendeq taban xendek dikula pêxember bi xwe qaîd bû, reîs dewle bû, bes ew jî dikula şibet alemê. Wekî hemiya. Reîs dewle heke şibet alemê nebît ew ne reîsê wan e. Rîaset Çi ye rîaset îslametiyê de dibêjît, El-rîasetu fil îslam çi ye? Hiye xidmetu dîn we siyasetu dunya. Ev ye. Hukm di îslametiyê de Xizmeta dînî. Xizmeta dînî ye û rêvebirina umûrê di siyaset tiştekî. Yê di jiyanê. Belê hukm di îslametiyê ne ew e tu îlan key xwe bikê nisful alîhe. Bişiyet qesreka acirîn yê xarê Û wêgê taban kes taban negehîte te. Ev êkî ji wan ceraîman ê îslametkî ew mirov pê tewanbar kirî. Hingî wextê taban teîn dikirin gelek car me yê gotî, êkî şert û mercê danane ser walî, ser mesûlî, ser berpirsî, ser vî, lazim derge bi xurfayî ve nebît. Eke derge bi xurfa xwe ve taban terkîb kî dê dergehê wî sûc in. Umerê kurê Xetabî dergehê Se'd bin Ebî Weqas sût. Agir berdaye derge. Her emîrekê, her mesûlekê, her berpirsekê, her wezîrekê derge ê xistba jûra xwe, emir hebû bi soj li wî dergehî bû, çimkî da mani nebît, yanî xelk da zî bi şêt gehî tê. Pêxemberê aleyhî selatû weselam reîsûddewle bû. Ewî digot min nevêt ez bihême dîtin mutemeyîz. Yanî heta carekê wextê çûne çûlî pezek vekuşt, Êkê gotê ez dê vekujim, êkê gotê ez dê girim, êkê gotê ez dê nizam çi lê Her êkê şûrek bi xwe dît. Pêxemberî jî gotê ez ji dê dorayînim, gotê ne nekfîk el emel, em dê keyn tu. Îne gotê bile durist e temam, bes innallahe yekrehu en yera ebdehu mutemeyyizen, nevêt Xwedê Teala heş wan însana nake tê mutemeyyiz, eve mezin e kursîka wî bilindtir e û eve mezin e. Boçî pêxember berîka xelkî jî neçû Ê kane yemşî fî xîmarihim teba heta dîma yekê. Xezwetul Xendek wextê pêxemberî bi xwe bi destê xwe bi tevrî erd kûle teban cindiyê wî eskerî wî herêkê berek danebî ser zikê xwe birsa da. Pêxemberî aleyhî selatû weselam du ber danabîne ser zikê xwe. Qaîdê bisilmane ye, mesûlê bisilmane ye. Wedem miletî birsiye lazim tu jî birsî bî. Heke tu taban însanekî rast nînî. Li wêrê Îmam Umer razî bîn ya Xwedê ser bît çi bêjî Pêxemberî aleyhî selatû weselam êk hat mezûm kir Pêxember hemî taban gel xwe birin. Wextê birîn Pêxemberî gotê zadî nerîken ez dê bû bûce. Pêxember çû sê saet û nîva ma ser piya û zad bû cindîya rî kir û xelkî taban xwar her deh deheke heta 1100 mirova taban zadê xwe xwarî. Ev e bi sirma. Heke tu berê xwe bidê Umerê kurê Xetabî wextê bîye ezma malî. Emir da ka çi mexzûnê malê heye. Welatê twî, mesûlê twî, serkirdê twî, qaîdê twî hemû yet eskerî yê tu ku dibêjin îdarî keda malê wan û mudexeratê wan û yê dewletê hemî îna. Û emir da her êk jî Teb'an li cihê xwe, li wîlayeta xwe dê çît agirê helket, dê givet bênê Ğurfetul Ameliyat. Dê agirê helket û dê zadî lênît û ew destê xwe dê zadî dete. Yanî li Medînê rojê dane 20,000 însana û wî bi xwe agir tel kir û rihê wî teb'an tejî ew. Ewî teb'an ev ezma malî eva ser miletî de hatî, malê umerayê dixwe, mezinê dixwe, serkirdê dixwe û malê xwe çi mal jî teb'an ev Hemû teban îna dana bo bî meçhûdê he. Bo xelkî xirê. Bizebit. Nebûyê derd û yê Hemî welê hatin. Heta min gelek jê gotiye te, me gelek jê gotiye wextê rêvîkê tu yê qirqir kirîn. Gotiye em'aî qerqirî ew la tuqerqirî, wellahî len tezûqî lehme heta yenzîle rexa'u bîl muslimîn. Tu goş tu tam nake goştê qurqirî bikey an ne. Û emir da herwî emir da ew welatê dixwe. Gotê çimkî ezma malî ye, çimkî alema birsî ye, çimkî alema tengav e, çimkî alema bê meaş e, çimkî alem keda îlâ axirî. Nan û zeytê rojekê dê xwin, nan û avê rojekê, nan û xê rojekê dê xwin xilas. Û hero jî dê nivêja îstîsqaê ken. Hero dê dest nivêja xwe şon, dê çine erdekê teban çûlî û dê nivêjê ken û hewara xwe bene dev Xwedê Teala da baran bê da Rebbil Alemîn evê ser me teban raket heta dîmayekê. Eke tu berê xwe bideye Ebdurrehman ibnu Hekem waliyê Endulus bi xwe teban êkî ji wan însana bû ew ê wek ku bi goreyê Quranê tebîî Endulus bi xwe hemiyê gotî bihosteke erdî nehêla îlla şîn dikir. Îlla zîraet taban. Tu çû bay Endulus taban memleteketeke mezin e. Bihosteke erdî netêla îlla zîraet taban lê çand. Bêncarekê kuliya zer hat kulî. Kuliya zer hat û taban hücûm kire zîraetê wan. Zîraetê wan tebîî pîç kir. Ezme bi wan taban dirust kir. Ew û digel welatê dixwe taban ev însanê tenê taban kef newêrê min gote te şibet agir hel kirinê û wan zat wî û digel welatê dixwe zat dana ser milê dixwe taban bir çimkî ew mesûl in ji alemê ew mesûl in birsa xelkî tengaviya xelkî arîşê xelkî min gote te heta mesûl in nivisna alemê vê gavê heke êkek xewa wî nehêt Arîşekî heyî. Evê arîşê lezim ew mesûl, ew berpirs bo sehketê ka bo çî xewayînayê. Qaîdê bisilman evê temsîla îslamê dike şevê derkev. Şevê derkev berê xwe detê taban hedefa wî jî derkeftina şevê çi bû? De berê xwe detê ka kî nenivistiye. Evê nenivît arîşekî heyî. We îlla eke wextê nivistinê hat dê nivît. Bo çi eve nanivît? Eve ye mesûliyetî, eve ye hukum, eve ye, eve ye, eve ye heta şiûr mesûliyetê. Berê xwe detê xelkê nivistî, bes malekê ronahiya wan nî hala. Wê xwe detê çû ber dergerî wisa girtibê ka vê çi çi arîşe heye vê malê eve ne. Berê xwe detê jinkeka bi tenê heye mal. Ew jinekî dibêjît, Tetawale hâze l-leylu vesvedde canibuhu ve erreqenî iz la xelîle ulâibuhu. Welewla mexafetu Rabbî ve ukrimu be'lî en tuwatta'a merakibu lezuhziha min hâze serîrî cewanibu. Rawestiya qaîdê bisilman e, eve çi bi serê vê hatiye ev jinka he, ew vê şi'ra hinde ya hezîn, hinde ya bi elem bêjît. Teba mala wê nîşan kir, ew jê mes'ûle ke nenivît. Mes'ûl e. Mes'ûlî ne ew e tu şari'î tijî mewkib bikey û û tu tebîî Rêkê li xelkê bigirî û. Her serê girekê xaniyekê lê danî û tu şibet alemê nejî ez mel te negirî tu û tu her şibet yanî wekî xwe teban jî te ageş milet mes'ûliyetê eve ye. Zivrî ve spêdê çûn teht mutabaa wê malê kir. Gotî eve çi mes'ele vê jinkê nenivistiye? Gotî eve jinke zelamê wê çûye cîhadê Eve şeş heyve nehatiye ve. Wê jî şikat kir ku ez ev tinê me, bes dînê min û îmana min wel min diket ku ez Xwe ragirim. Xwe ragirim û qedrê zelamê xwe bigirim, şûlê teban yê xirab û kede ez teba nekem. Îna Rabbî qanûneka am derê xist ber wê jinkê, evê çîte eskeriyê, du heyva zîyadetir naçêbîn mînît, lazim bihête mal, eke însan xudan meselen mal û eyb. Eve ew ezme ne, evê tu wekû siruştî. Emma xudanê ezmê eke ew bi xwe bît, xudan bi xwe bît, desthelat bi xwe bît, nezanîniya wan bi xwe bît, gendeliya wan bît, fesada wan bît, diziya wan bît, ew mewqifekê dî heyî. Ew re'sen milet û yanî Xwedê Tealeyê wacib kirî ser miletî. Mesela êkî ji wan me gote te gelek car me sohbetî ser kirî siyasetul uluw fîl ard. Mecmueka hukmî dikin bes berê xwe bidê qemîsê Xwedê lê standî, kirasê wî lê standî. Êd erdî de çin ya sitar yanî hema berê xwe bidê Her ew ew kes dîn e. Her ew e kesê dîn ye. Ne îtîrafê bi dînê diket û ne bi beşerî diket û ne bi Xwedê diket û ne bi însana diket û ne bi qiyametê diket û ne bi ew e siyaset uluw fîl ard. Baş e kursîk ê hatike danan lî teqdîmîl xidmetî lînnas ne lîl îstîla aleyhîm. Îden êkiş esbabê yanî ezmê zulm e. Zulma îctîmaî, zulma dînî, zulma siyasî, zulma mujtemaî heta dîmayîkê evet bîte sebebê ezma nav miletî taban peyda dibît. Êkî ji wan îstîbdad e, êkî ji wan gendelî ye, êkî ji wan dizî ye, yanî keda îlaxirî. Heta dîma yekê. Ev însanê tenê lazim milet evan însana bîn texarê. Zor can. Ez ê bi kurtî pisyarekê ji cenabê te kim heke bersiv geytem çimku dem hin nema. Heker vê gavê her mirovekê bi livînî ev azara cenabê te gotî ya dilê wî de. Lê em bêjîn Rawistiyaye, destêt xwe da hêlane û nizanîtin dê çi ket. Ergê kê ye xelkî hişyar ket bêjtin hişyar be, wî destî neda hêle, tu yê dibînî bi çavê xwe yê ron, roja roj ev xedreya li te tête kirin û heta dîmayê. Hindek hebûnin, hindek jî nebûnin ber pêya çûyîne. Ergê kê ye vê çendê bigehînte xelkî? Vê nama cenabê te gotî bigehînte xelkî. Kurtî heker cenabê. Erkê însanê tabian evê Yanî ulemayê dîn, ev mirovê wekû qudwe navî mujtemeyî, ev însanê xasa temsîla enbiya û pêxembera dikin. Mefrûd ew e ew rîsala xwe eda kin, mefrûd ew e ew alemê têbigehînin, mefrûd ew e teban ew alemê hişyar kin. Çikî malê yanî çi dibêjinê ev ev karê henê tewîya yanî vî xelkî îslame dike me gelek car sohbetê ser kirî. Îmam Umer î gotiye, yanî cemahîr la xeyre fîkum în lem teqûlû, î fêlî zalamîniyê kirî, î fêlî dengbilindiyê kirî, î fêlî muaridê kirî, î fêlî neqdê kirî, î fêlî rexnê kirî. Ebû Bekr Sidîq berî wî teban wextê rabî gotê în ehsentû fe'înûnî, ew e teblîga yanî wehyê bo alemê çêdiken we în ese'tû feqewîmûnî, ev e wacîba wan e teban ev e ke hosayî ew kirî. Fe ev ulemayê dîn evro wacîbê wan e, evro ke ev e erkê wan e, ew vî xelkî têbigehînin, xelkî hişyar kin, alemê tebe'en çava eku dibêjin ber pê xwe bibînin ev însanê tenê bes me'el esef me gote te şibetê Bel'am bin Ba'urayî la tetin ulemayê me jî Mûsa aleyhîsselam ev mirove firê kir alimek bî bêjin Îmamê Qurtubî dibêjit alimekê gelekê gewre jî bû bêjit firê kire dev melikê Medyenê. Firê kir ke da dawa wî biket û da berî wî bidete rêka heqiyê da wî li zulmê û xirabiyê bidete paş. Melikê Medyenê rabî teban parek ew tiştek pê got û ew ku dibêjin devê wî şirîn kir û ew ku dibêjin tiştek Bertîl kir. Bertîl kir e. Re'sen ev însanê he hema dîn hêla. Beynema ew wî mirovî wî alimî ew alimê he Bel'am binî Ba'ûrayê Benî Îsraîlî dibêjin meclisa wî bi tinê de 12,000 mihbere hebûn. Mihbere ew şîşkinî di hubir tê de 12,000 mihbere xelkî îngî hind xelk lê kom bî û xwe fêlî ilmî dikir teban dikede berê xwe bidê beramberî malî beramberî kede û pîç bikede. Vêca însanê alim wextê evro bigehîte vî asteyî bigehîte teban vî wacibê xwe teban terk ket û bîte piştevan bû neheqiyê çîte ser mînberê mînber însanekê yanî yî lal e hema tête xarê û çi tişt teban nagehînît ebeden ew tiştê darûrî ew tiştê pêwîst teban nagehînin ebeden fe ev e wacibê wan e heqîqeten û mefrûd e ew teban xelkî tê bigehînin alemê hişyar ken bes pa wan jî teban wazî lê înay bes pa qanûna Xwedê Teala îlla ferecek dihêt û îlla dergehek dê vebî. Mamosta zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Demê me her hinde mabû. Zor zor sipas. Belê bînerê û guhdarên zor berêz sipas ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji bernamê hewayê rojane êvara badînan jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.